Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya JavaScriptê berdewam e. Îro ez ê behsa loop'an bikim. Lê beriya ku ez têkevim nava mijara îro, ez dixwazim em bernameya Node'ê li ser kompûtera xwe saz bikin û bi vî rengî em dest bi Node'ê jî bikin. Heta niha dema ku me bixwesta kodê xwe yê JavaScriptê li cihekî bibînin yan jî wek konsol print bikin yan jî çap bikin, pêwîst bû em fayleka HTML'ê çêkin, paşê li kêlegê çêkin yan jî raste rast em JavaScript'a xwe li hundirê HTML'ê de binivîsin yan jî bi vî rengî em adresa fayla xwe li vê derê binivîsin. Piştî wê me divê fayla xwe ya HTML'ê bi Real Life Serverê vekirana û li ser rûpela nûvebûyî jî di beşa Inspect'ê de li vê derê divê me kodên xwe yê JavaScript'ê bidîtana bi vî rengî. Em viya biçûk bikin bila em tam bibînin em çi dikin li vê derê. Yanî bi vî rengî dema ku li vê derê em kodên xwe yê JavaScript'ê dinivîsin yanî li vir êdî em dikarin di beşa konsolê de li vê derê encama kodên xwe bibînin. Em tiştê ku me di nava fayla JavaScriptê de nivîsîne hatine vê derê, hatine nava HTML'ê, hatine nava HTML'ê û ji ber ku me fayla xwe ya HTML'ê bi Real Life Serverê vekiriye û li vir jî di rûpela xwe de me di beşa Inspect'ê de li vê derê tekandiye û ev tişt hatine yanî konsol me li vê derê vekiriye, konsola browserê me li vê derê vekiriye û me encama kodên xwe yên JavaScriptê li vê derê dîtine. Niha em dikarin heman tiştî bi riya Node'ê jî bikin. Em dikarin tiştekî wekî konsolê yan jî fezaya ku browser dide me, dema ku em Node'ê li ser kompîtera xwe saz bikin, êdî ne hewce ye ku em carek din werin ser browserê li vê derê Inspect'ê vekin û bi vî rengî hewcetiya me bi HTML'ê jî namîne. Browsera xwe vekin û li vê derê binivîsin Node install. Vê linkê vekin û li vê derê di beşa download'ê de Pre-build install heye, li vê derê em dikarin versiyona xwe hilbijêrin, versiyona ku em bixwazin, yanî ev versiyona dawî ye li vê derê. Paşê em dikarin sîstema xwe hilbijêrin, em bijin sîstema me Windows e, Mac e yan jî Linux yan her sîstemeke din û dawiyê jî em dikarin viya download bikin. Heger sîstema we Windows be, li vê derê Windowsê hilbijêrin û viya download bikin. Sîstema me Mac e li vê derê, macOS e. Ez dikarim viyo bi hêsanî download bikim li vê derê. Paşê ez dikarim Node'ê li ser sîstema xwe qeyd bikim. Ji ber ku min Node berê li ser sîstema xwe qeyd kiriye ez naxwazim carek din dubare bikim. Niha em dikarin li sîstema xwe termînalê yan jî heger hûn Windows'ê bikar tînin hûn dikarin PowerShell'ê yan jî CMD'ê vekin û li vê derê binivîsin Node û version'ê binivîsin. Li vê derê diyar e ku Node li ser sîstema me heye. Êdî ne hewce ye ez carek din Node'ê install bikim. Heger sîstema we Windows e, Node'ê li ser sîstema xwe install bikin û saz bikin, êdî em dikarin dest bi dersa xwe û perwerdehiya xwe bikin. Em vegerin ser edîtora xwe. Li vir folderekê çêkin û navê wê jî daynin dersa 10 yan jî loops ya her çi ku dilê we bixwaze dikarin binivîsin. Ez viya jî paqij bikim ji ber ku êdî pêwîstiya me bi HTML'ê tune. Ez dixwazim rasterast bi riya Node'ê faylê xwe yê JavaScript'ê vekim. Ez li vê derê tiştekî binivîsim ku ez bibînim. Ez dikarim bi riya Node'ê fayla xwe vekim û bixwînim. Ez bêjim console log em bêjin silav. Em dikarin di nava VS Code'ê de li vê derê termînalê hilbijêrin û em bêjin termînaleka nû ez dixwazim û li vir termînal ji me re vedibe. Heger termînala we li jêr vedibe hûn dixwazin bînin vê derê yan jî heger li vir e hûn dixwazin bibin xwarê, hûn dikarin li ser termînalê li van deran bitekînin û li vê derê panel position heye dikarin li jor wek mînak ez dixwazim niha li jêr bi yan jî ez dixwazim hema bila li jor bi ku rahettir were dîtin panel position ez dixwazim bînim li aliyê rastê dayînim. Bi vî rengî niha termînala me û kodên me li kêlega hev in em baştir dikarin wê bibînin. Em çawa dikarin vê faylê niha bixwînin? Niha ez di hundirê vê dayrektoriyê de me. Dayrektoriya me kîjan e? Yanî ez di hundirê viya de me. Lê em dibînin ku li vê derê me foldereka din jî çêkiriye ku navê folderê 010 e. Yanî pêşî pêwîst e ez werim hundirê foldera 010. Ez dikarim bêjim cd 010. Ev cd çi ye? Cd change directory ye. Û niha ez hatime hundirê foldera 010. Yanî ev rêya programa min nîşan dide. Li ser kompîtera min folderek heye navê programming e, paşê folderek din heye navê wê temp e, di hundirê temp de foldera javascript bi kurdiyê heye, di hundirê wê de jî gelek folderê din hene wek mînak du, sê, çar, pênc û heta 10. Ez dixwazim ku hundirê 10 bibînim ji ber viya jî min change directory û hatime hundirê foldera 10. Li vê derê niha ez dikarim bêjim node û javascript. Bibînin li vê derê me fayla xwe xwend, me got node. Û JavaScript. Yanî me got Node, me ji Nodê re got ku divê ew fayla me bixwîne û xwend û li vê derê fayla me ya JavaScriptê xwend, yanî ev fayl xwend û çi di hundirê wê de hebû? Silav hebû. Heger em du caran silav bikin, li vê derê jî divê du caran silav hebe, lê em divê carek din bi riya Nodê vekin. Em bêjin Node JavaScript û li vê derê dibêje silav silav. Yanî ev fayla me li vê derê ye. Niha me bi riya Nodê vekiriye û di nava termînalê de em dikarin bixwînin. Yanî bi vî rengî fezaya konsola ser browserê ku bi riya inspectê me vedikir, niha di nava termînala me de heye û li vê derê em dikarin encama kodên xwe yê JavaScriptê bibînin. Ne hewce ye ku em carek din herin ser browserê. Niha em vegerin ser mijara xwe ya îro. Loop çi ne? Dema ku em bixwazin xetek ji kodên xwe yan jî blokek ji kodên xwe gelek caran dubare bikin. Pêwîstiya me bi bernameyek heye ku alîkariya me bike em xwe dubare nekin. Li vê derê wek mînak heger ez bixwazim carek din silav bikim ez dikarim carekê viya kopî bikim û piştî wê li vê derê dîsa dayînim. Niha wer ferz kin ku ez dixwazim 500 caran silav bikim yan jî 1000 caran silav bikim. Vê çaxê gelo ev tiştekî mentiqî ye ku ez her car xwe dubare bikim yan jî xetek kod yan jî blokek kod her carê ez dubare bikim, kopî bikim, paste bikim. Ev yek ne meqûl e. Li kodnivîsînê prensîbek heye navê wê DRY ye yan jî Don't Repeat Yourself yanî xwe dubare neke. Dema ku em nexwazin xwe dubare bikin jî loop alîkariya me dikin û tiştê ku em dixwazin gelek caran were dubarekirin em dikarin di nava loopê de binivîsin bi vî rengî kodên xwe terîf bikin. Yanî wek mînak li vê derê ez dixwazim ez dixwazim 10 caran silav bikim. Em heman tiştî binivîsin. 10 caran silav bike. Ez koda xwe jî di nava blokekê de binivîsim. Ez dixwazim ev xet alîkariya me bike yanî em loopekê li vê derê dayînin û heman tiştî bi zimanê kodê binivîsin. Yanî 10 caran silav bike ji ber ku JavaScript viya fam nake. Ev zimanê normal zimanê xwezayî yê mirovan e lê ez dixwazim bi zimanê JavaScriptê bêjim 10 caran silav bike. Çi pêwîst e? Programa me divê bizane ku ji ku dest pê bike. Yanî destpêk ji me re lazim e. Piştî wê şert ji me re pêwîst e. Yanî me gotiye wek mînak li vê derê em dibêjin 10 caran xwe dubare bike. Û her car ku loop hate dubarekirin divê tiştek wek counterê hebe û gerîna di nava loopê de bihejmêre û li vê derê jî hejmarekê li countera me zêde bike. Zêdekirin jî heye yanî. Baş e, em pêşiyê counterekê terîf bikin. Em bêjin countera me yek e wek mînak. Me bi xwe terîf kiriye. Niha em dixwazin loopa xwe binivîsin. Navê loopa me while e. Em di nava vê şertê de divê bêjin heta ku countera me ji 10 biçûktir e tu berdewam bike. Yanî hundirê vê blokê bixwîne û paşê jî em divê zêdekirinê ji bîr nekin. Yanî em countera xwe li vê derê carek din hilbijêrin û yekî li countera xwe zêde bikin. Yani em bêjin counter û li vê derê du zêdekan dayînin. Ev du zêdek jî çi ne? Li vê derê me gotiye ku dema ku loopa me carekê geriya, yanî ji vê seriyê heta vê seriye hat, li vir yekî li countera me zêde bikin. Hejmara yekê bila li countera me zêde bibe. Yanî countera me li vê derê wek mînak yek e. Dema ku ev loop bigere û were vê seriyê, countera me dibe du. Bi vî rengî carek din di hundirê şertê de li vê derê dibêje countera me ji 10 biçûktir e. Em dibêjin erê. Carek din vê loopê dubare dike û tê li vê derê yekî li countera me zêde dike. Countera me dibe sê niha tê serî. Yanî ev loop wisa digere, digere heta ku ev şert berdewam be, heta counter ji 10 biçûktir be, loopa me berdewam dike. Em dikarin countera xwe jî li vê derê dayînin ku her car loopa me geriya em hejmara xwe jî bibînin. Em carekê encama programa xwe çap bikin bila em bibînin ku tam me çi nivîsiye. JavaScript li vê derê binêrin. Me li vê derê 9 caran silav kiriye ji ber ku me gotiye heta ku counter ji 10 biçûktir be. Hemû hejmarên ku ji 10 biçûktir in yanî ji yek heta 9 li vê derê me 9 caran silav kiriye. Bi vê rengê em dibînin ku êdî me carekê kodê xwe nivîsîn û bi riya loopê jî me gelek caran ew dubare kir. Heger em bixwazin niha viya 100 caran binivîsin, yanî 100 caran silav bikin, li vê derê tenê em şerta xwe diguherînin, em dikarin carek din biceribînin. Binêrin bi hêsanî me 100 caran li vê derê silav kiriye. Erê, loop wisa dikarin alîkariya me bikin. Dersa ku me niha bi hev re dît navê wî while e. Loopeka din heye navê wê do while e ku hinek ciyawaziya wî bi while re heye, hûn bi xwe li do whileê binêrin û piştî wê jî for heye. Ev loop gelekî dişibin hev, hinek ferqê wan yên biçûk hene. Em ê di dersên pêşiya me de gelek caran loopan bikar bînin û bi hev re hîn bibin. Em dikarin vê loopê bi riya forê jî binivîsin. Yanî em bêjin li vê derê me got heta ku şerta me li vê derê heye bila program berdewam bike. Gelek caran em şerta xwe bi giştî nizanin loma jî em li wê derê while dinivîsin em dibêjin heta ku şerta me wisa bi bila ev program berdewam bike. Lê hin caran heye şerta me diyar e. Em dibêjin ji 10 heta 20 yan jî di navbera 10 heta 20 de bila tiştek biqewime yan jî blokek kodên me heye em dixwazin 10 caran tiştekî tam diyar li wê derê heye em dixwazin tenê 10 caran kodên xwe çap bikin. Yan jî em dixwazin tiştekî bikin û kirinek heye em dixwazin vê yekê 10 caran dubare bikin. Ji ber viya jî dema ku şerta me diyar be em dikarin forê bikar bînin. Dema ku em loopa forê jî bikar bînin em van her sê xalan di nava xetekê de dinivîsin. Yanî li vê derê em dinivîsin for. Em bi riya edîtorê vekin li vê derê ya duyem. Bila edîtor alîkariya me bike forekê ji me re çêke ku em bibînin çawa ye. Em fora xwe jî wek jor çêkin. Wek mînak li jor me tenê xwestibû em silav bikin û em îndeksa xwe ji li vê derê dayînin. Em dikarin bêjin heta îndeksa me ji 10 biçûktir e tu vê kodê bixwîne û tiştê ku li vê derê di nava whileê de me li vê derê counter danîbû û me yek lê zêde kiribû ev jî li vê derê ye em dibêjin îndeksa me jî yekê lê zêde bike. Hilbijartina van navan jî bi destê me ye êdî we li vê derê ji dît me nivîsîbû counter li vê derê jî em dikarin binivîsin counter lê min dixwest li vê derê tiştekî ciyawaz be. Helbet edîtorê ev nav hilbijartine em jî naguherînin. Em dikarin niha em viya biçûk bikin bila ev hinekî kurt bibe ku em rahettir bibînin. Li vê derê ez dikarim carek din ez hundirê termînala xwe paqij bikim bila were jor em baştir bibînin û ez carek din binivîsim node û javascript. Ez viya jî biguherînim silav ji hundirê loopa for. Em viya paqij bikin carek din û carek din em bêjin node JavaScript JS. Em dibînin ku niha loopa for çawa dikare alîkariya me bike. Bi vî rengî em dikarin kodên xwe carekê binivîsin, yanî blokekê em binivîsin, blokekî bi vî rengî em binivîsin û şertekê jê re teyîn bikin û kodên ku pêwîst e em çap bikin jî êdî nayên dubare kirin. Yanî ji bo forê em dikarin bi vî rengî bêjin, em for dinivîsin, kevanê dinivîsin, paşê jî du caran xalbêhnok di hundirê vê derê de em counter'a xwe wek mînak dinivîsin, em bêjin i yan jî destpêka me çi ye, em destpêka me em bêjin sifir e wek mînak, em vina jî navberê bidinê ku rahettir were xwendin. Piştî vê em şerta xwe datînin, em dibêjin heta i ya me wek mînak ji 10 biçûktir e. Piştî wê jî yanî piştî xalbêhnokê jî divê em yekê li şerta xwe zêde bikin. Em dikarin bêjin i zêdek zêdek niha li vê derê her tişt ku pêwîst be em dikarin binivîsin û dubare bikin. Di vê dersê de niha me behsa whileê kir û me behsa for kir. Do while jî heye ku ez dixwazim hûn bi xwe paşê lê binêrin yan jî li Googleê search bikin û ferqa while û do whileê bibînin. Eger pirsê we jî hebin ji kerema xwe li bin vê vîdeoyê binivîsin em dikarin derseka din bi hev re li ser do whileê jî bixebitin. Di behsa kodnivîsînê de hinek mijar hene, hinek giran in ji ber ku heta niha me nedîtine û ji me re nenas in. Lê hêvîdar im hûn bêhêvî nebin û berdewam bikin. Êdî ev tiştên ku em bi hev re dixebitin ev na bingeh in ji me re, pêwîst in, paşê gelek caran em vina bikar tînin û dubare dikin û mecbûr em ê fêr bibin. Gelek spas ji bo hevrêtiya we. Heger ev ders bi dilê we ne ji kerema xwe parve bikin û kanala min jî bişopînin û ji bîr nekin van kodan divê hûn bi xwe binivîsin û binivîsin û dubare bikin. Bi xatirê we.